Banga min ji hemî xortên Kurd, ji tevayî Kurdistanê, çi Bakur dibe, çi Başûr dibe, çi Rojhilat dibe, çi Rojava dibe. Hemî xort divê ku xwe bidin hev. Niha Efrîn, Şehba û Şêx Mesûd û Eşrefiyê di metirsiyek mezin de ye. Miletî me û derê dikê bê hatiye dûrpêşkirin. Lê heta niha tişt çênebûye. Lê divê ku amadekariyê ciwanên Kurd û rêveberiya xweser jî ji vê yekê re hebe. Mesqere henek bi mar re nabe. Mar wê çawa bibe wê bi te dade. Ji vî yolî dibe an ji yolî din de ve dibe. Ji ber vê yekê divê ku hemî ciwanên Kurd li tevahiya Kurdistan amade bin ji bo ku alîkariya Miletî xwe, gelî xwe li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Şehba û Lûderna bikin.